روژێکی مامۆستەیەکی ژیر و زانا لە زانینگەهێ دەرسێ دە ji binê masê kûzekî cêrekî derdixê û kevirê mîna bîlya şaxûla derdixê û dixê heta qûş dibe tişe dike. Pişt re ji xwendekara dipirse divê ev cêr tije bûye, xwendekar giş bi hev re dibêje tije bûye. Li ser vê ya mamoste kevirê hîn biçûkter dixe mîna çaqila derdixe dixandir wî kûzî cêrî û tam cîdî pişt re dipirse divê îja tije bûye, xwendekar lê zinare îşek di nav vî şîreyê divê na hîn tije nebûye. Pişt re mamoste ji binê masê xîzê yanî qûmê derdixe û qûmê beradî heta tije dibe pişt re dipirse divê îja tije bûye, xwendekar zana tişekê divê hîn jî tije nebûye. Li ser vê ya mamoste îja binê masê avê derdixe û avê heta devê cêr tije dike pişt re dipirse divê îja tije bûye êdî xwendekar mutmaîn bûye divê erê tije bûye. Li ser vê ya mamoste werê dibêje dibêje heyata we de tiştê muhîm kevirê mezin e. Lazim û kevirê mezin cî bidê pişt re tiştê çûk cî bidê. Eger hûn tiştê çûk ewlî cî bidê hûn tiştê mezin nikan cî bidê.